Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê agir bi sê cihan li navçeyên herêmê ket û encûmenên xwecihî û tîmên berevaniya sivîl bi alîkariya xelkê gund karîbûn wê agirî vemrînin. Encûmena Xwecihî ya Cindirêsê ragihand ku ji ber hebûna hin konan nêzîkî darên merxan li gundê Tetera yê navçeya Cindirêsê ji ber xemsarî û neguhdanê agir vêket. Encûmenê tekez kir ku ta danê sibê ew agir vêketîbû. Piştre piştî hewlên berdewam ji aliyê tîmên berevaniya sivîl ew agir hate vemrandin. Ji aliyê xwe ve Encûmena Xwecihî ya Mabata got ku nivîsgeha çandiniyê ya ser bi encûmenê ve agirê gundê Heyatê û gundê Gubekê li Çiyayê Hawarê vemrandin ku derdora 12 hektar zevî li Çiyayê Hawarê li xwe girtibû. Li navçeyê Racû jî tîmên berevaniya sivîl dane xuyakirin ku karîbûn agirê navçeyê Racû vemrînin. Li gor çalakvan û welatiyên Efrînê ku ew agir bi mebest têne vêxistin, ji ber ku bi sê cihan di heman rojê de bi plan hatiye encamdan û merem jê ew e da ku bi serbestî daran bibirin wekû êzing li Idlibê û Ezazê bifroşin. Ji dema derbasbûna Tirkiyê û grûpên çekdar bi hezaran darên zeytûn û merxan û darên çiyayî hatine şewtandin û ji wê demê ve ta niha grûpên çekdar daran ji xwe re dibirin û bazirganiyê pê dikin bê ku sînorek were dayîn û dawî bi şewtandina sirûşta Çiyayê Kurmênc were.